Mêj û dua hêzik xwe mezin heye li ser jiyanê mirov, demê ku mirov mêj dike an dua dike ji Xudan daxwaz dixwaze, hew daxwaziyê wî mirovî hêzik mezin çêdike der dorê xwe û li ser daxwaziyê xwe û li ser tiştan. Erê îcar hiro mijarê min mijara kişkê taybet e lê bi taybetî vê mijara ji behwermenda re. Ez dixwazim ku behwermend baş vê yekê zanibin. Heva demek dirêj e ku Xudan çavê min li ser vê tiştna vedike. Demê ku ez pirtûkê pêroz ez dixwînim bi taybetî di Zebûra de. Demê ez Zebûra ez dixwînim Ez dibînim ku Davîd derdê xwe hene, êşê xwe heye, kulê xwe heye. Ez dibînim Davîd ku tê dikeve êşo, tengohiyon û zêdebîn li ser wê yekê Davîd ji yolî Xwedê vo hatî hilbijartin ku serkêşiyê miletî xwe bike, ê cihû. Û di Zebûro de jî piranî hatî nivîsandin ku miletî cihûwan çi tengohiyê dibînin, devî jî tim dua dike. Tim dua dike, mêj dike. Yanî ne bes ne tenê ku Zebûr de lê Îşeya dibe, lê Daniel dibe, Îsheyanê tevayî pirtûkê pêroz li ser miletî cihûwan digere diftilê. Em tê de dibînin kesinê wî miletî em dibînin tim dua ji Xwedê re dikin. Tim dua ji Xwedê re dikin, tim ji Xwedê dixwazin ku sûrên Orşelîmê biparizîne, miletî wan biparizîne. Erê. Vê daxwaziyê xwe tim ji Xwedê dixwazin. Erê. Îcar hevû demek dirêj e, demê ez jî têm dixwînim pirtûkê pêroz. Lê berîkî gerek hîn vê yekê zanibim, me got pirtûkê pêroz ji kê re hatî nivîsandin, me got Ne ji me re hatî nivîsandin, lê ji miletî cihûwan re hatî nivîsandin, çêrok tevayî li ser wana ye. Tevayî çêrok li ser wan deyn dike ku Xwedê çû bi wê miletî re didê distîne û wê mileta jî çû bi Xwedê re didê distîne. Îcar yanê em ji pirtûkê fêr dibin û em se dikin yanê pirtûk jî hatî nivîsandin ku em jê fêr bibin. Em jê fêr bibin çi bela dihat serî wana û Xwedê çû bi wan re dida distan. Belê. Îcar pir hencoro demê ku ez dîtim Zebûro ez dixwînim, demê ez dixwînim dixwînim ez digînim cîkî ez ê bibînim Devîd ro dibê ji miletî xwe ro mê dikê on parizandinê ji Orşelîmê re dixwaze. Demê ku Devîd vi derê de nivîsandî demê ku ez wê yekê dixwînim Devîd vê daxwaziyê dixwaze. Îcar demê roj rojê demê ez jî eynî Devîd wê daxwazê ji Xwedê dixwaze ku miletîn di û bajarîn di biparêzîne. Îcar demê ku ez jî wê gotinê dikim, wê duayê Devîd dikim, an duayê pirtûkê pêroz dihatin nivîsandin wê duanê pêxemberê wan dikim, di ruh de pê dihesim ku ez ji wî miletî re dua dikim. Wextê ez dixwînim, ez pê dihesim ku ez ji wî miletî re ez dua dikim. Îcar tab lê bêguman me em ne dijî kesekî ne hezkirinê me ji hemî miletan re heye. Erê lê bes ez niha tiştekî ruhanî ez ji we re hewl didim ku di ruh de çi çêdibe. Lê roj rojna çavê min Xudan vekir got yanê mesela niha Devîd dua ji miletê xwe re dike û tu jî pê wî wê duano dike. Demê tu pê li wî dua nedikê wê duano ji wî miletî re dere. Erê lê me ku ne şoşi me ro ji mileto giro dua bikê lê bes Xudan dîno pîşo bin ku miletî te bi hewcedariyê te îcar ku demê ku devî divêje meselen tu nûtirvan û nûtirvan yanê parizvan kesnê ku meselen dibê parizvano dîne ser dîwarê Orşelîmê Ku bi şev û roj bidêgirîn û û ji deng neskinin. Er îcar mesen ku demê dibê Orşelîm îcar wê şonê tu bibê Kurdistan, bibê miletî xwe. Erê ji ber ku demê ku tu novî Orşelîmê pê dixînî wekî Devîd hatî nivsandin tu dua ji miletî xwe re dikê demê tu jî pê wê wê duana dikê hew duanê te ji wî miletî re darê. Îcar dîno ber çavê min ku yanê hînê bolê xwe, hev pirtûkê pêroz li jiyanê tevayî hatî belavkirin û di rojê de û di saniyê de çi qasa milet wê zebûrna dixwînin, wê gotina dixwînin. Îcar her yek heger çavê wan li ser vê yekê venebîye, demê Devîd mê dike, dua dike ji Orşelîmê re, îcar ho qasa pirtûk li mala hatî belavkirin. Ew milet di wê soniyê de vê duano gî ji Orşelîmê re darê. Û dua jî tên qebîlkirin erê. Îcar Xudan dîna pîşê min got pirtûk ji wana re hatî nivîsandin ne ji me re lê em kanin jê fêr bibin, em kanin jê hîn bibin û gotinê Xwedê û tiştî tê de rast in. Erê îcar dîna pîşê min ku demê tu digînê bendekê, demê tu digînê gotinekê ku hewno ji miletî xwe re dua dikin, îcar ku ji wan fêr bibe seke ku çû ji miletî xwe hez dikin. Çû ji miletê xwe hez dikin, çû xêrê miletê xwe dixwazin, çû alîkarî miletê xwe dikin, çû dua ji miletê xwe re dikin. Îcar ku gerek ji we jî tê xwestin hîn jî ji Kurdistanê re mêkin wana. Ji miletê xwe re wana mêkin. Ku jê bielime. Yanê ku bielime devî çû ji miletê xwe re dua dike, ji Orşelîmê re dua dike, tê jî ji Kurdistanê re wisa dua bike. Îcar. Yanî demê tu digînê Orşelîmê on der wê çonê tu konê ê min ez we dikim hevû ez we re bêjim ê min demê ez digînim mesen demê hewno dua dikin ji Orşelîmê re ez digînim ber wê gotin ez dibêm ya Xudan Kurdistan ji ber ku ez Kurd im û ez ji miletî xwe re dua dikim lê me got em ji kesî Em ji giya hez dikin lê hevo tiştekî ruhî ye yanî dijminantiyê me bi kesî re tune ye lê hevo tiştekî ruhî ye ez çavê we li ser çavê xwe vedikim çavê we jî ser vedikim. Erê. Îcar yanî di vê dawîna di ser televîzyon de jî ez dibînim mesela niha berî vê hemû çend roja min dît yanî kahinekî li Misrê yanî got nirînek min heye. Ji bawermendar îcaranê got meselen got yanê ser dîwarên te heyî Orşelîmê got min parizvan dînane ku bi sibê heta hêvarê dua bikin û bê deng nemînin. Paşê got Orşelîmê rake got Misir dîne yanê navî Orşelîmê got rakin got navî Misirê dîne. Ser erê. Îcar balê xwe pê de ji wana hîn bibin seke îcar seke wan jî nov ra kirin novî welatî xwe kirine û belkî vê wê tişta we bîst hema du pêr ser vê yekê tên dikirin. Erê îcar seke balê xwe pê de behwermendinê din çi dikin? Îcar ji wan fêr bibin, ji wan hîn bibin seke hewno çi dikin? Erê wê din jî min xwest ev vê yekê jî ew bikim. Niha piraniyê behwermendinê me ê Kurd di nav civakê meselen guhdarî weaza ê ê Ereba dikin an ê Tirka dikin an ê dewletê din dikin û bi taybetî heger tu Libnanê tu gul weazê Libnaniya dikê an li Misirê tu guhdarî wana dikê. Hewno jî Misir dibin an Libnan dibin yanê tim civak civak ji miletî xwe re dua dikin. Û hevo jî ne şoş in. Ji miletî xwe re dua dikin lê tu jî rihî te jî bi wano vo hatî girêdan. Rihî te jî bi wano vo hatî girêdan, bi wê kesna vo hatî girêdan. Demê hewno ji Misirê re dua dikin, radibê tu jî ji Misirê re dua dikî. Me got ne şoş e tu ji giya re mêkê. Bes ê min demê ku Ez li civakê bim, on demê ez bibînim ku hewno ji miletî xwe re dua dikin, ê min ez vedigerînim ez Kurdistanê re dua dikim. Ez ji Kurdan re dua dikim. Ez dibêm tu ya Xudan mesen hewno dibên ya Xudan tu Misrê biparizîne, ez dibêm ya Xudan tu Kurdistanê biparizîne. Hewno dibên ya Xudan miletî me Libnanê, tu Libnanê ji vî deraqî derxîne, ez dibêm ya Xudan tu Kurdistanê û Kurdan ji vî deraqî çetin derxîne. Ê min ez wisa dikim erê. Lê û ez ji xêrê wan jî dixwazim, ez xêrê wan jî dixwazim, ez ji wan re jî mêj dikim. Bes emeliyên ez pê difikirim hewna 500 merin ne mesen em bibin yo 100 meri kom bîye gî ji wî miletî xwe re dua dike. Î ceryanê kesî ku ji miletî min re dua dike jî tune ye. Yanê hene lê kêm in e ji sedî çiqas e. Ji serî çend cure mesen ji miletî te re dua kirine, kêm in e xêr e, ji ber ku her kes ji bo miletî xwe ye. Erê. Îcar min xwest ev vê yekê ez nîşanî we bikim, de ku demê hîn guhdarî wano dikin, hewno ji miletî xwe re dua dikin, tu wê çanê vegerînî ji Kurdistanê re dua bike, ji miletî xwe re dua bike. Yanê bibe demê dibên ya Xudan tu Misrê pêrûz bike, ne şoşê tu Yanê ji wan re jî xêrê wan bixwaze kuk ne şoş e. Lê hewne çiqas merine ji miletê xwe re dua dike lê tu vegerîne ji miletê xwe re dua bike. Ji ber ku dua mêkirin hêzek xwe mezin heye. Û tesîrê xwe heye û daxwaz pêk jî tên. Ji ber vê yekê îcar ez dua dikim ya Xudan paşê rû bi rû Xudan e rû bi rû Xwedê demê sibê ez radibim ez ji miletê xwe re dua dikim. Ez dixwazim ya Xudan tu Kurdistanê azad bikî ya Xudan tu erdî Kurdan milkî Kurdan ji Kurdan re vegerînî. Erê îcar ji me behwermendên Kurd ji me tê xwestin rû bi rû Xwedê em miletî xwe yê Kurd welatî xwe em dînin pîşê hizûrî Xwedê ku Xwedê dilovanê xwe bişîne ser Kurd û Kurdistanê milkî Kurdan ji Kurdan re vegerîne. Erê îcar hevû hino ser dilî min bî min xwest ku ez bi we re parve bikim de ku hîn vê tiştino jî zanibin. Ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm.